Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em îro ji xwe mêhvanê gundê Xerbe Xezal in. Gundê Xerbe Xezal girêdayî bajarê Derbêsiyê ye. Ji xwe ev gund jî hemî jî dayikê me yî Êzîdxanê di vî gundî de ne. Em ên ha herin dayikê xwe ziyaret bikin û em jî Karê ku dayikê me di vî gundî de kirî, wê ji me re êne ser ziman û em jî mê radestî we bikin. Niha jî em ê derbasî gund bibin. Yadê merheba. Ahla ser çawa. Çawayî? Baş in sax bû. Hûn ser çawa hatine hemû sal. Xwedê ji te razî bê. Yadê em karin heme navê te nas kin. Navê min Şewq bû. Wey ser çavê me yadê Şewq. Mala Ecem Berzan bû mala. Ser çavê me yadê. Yadê navê te pir xweş e. Navê Şewq û navekî xweş e bi rastî. Xwedê me kar kirî Hebîbîya tu bê me têr kar kirî. Me çi karê dinyayê hebe me kirî. Û we gotî em hatin vir jî koçerî û berrî û filan û bêvan her her me giş eke me giş kirî. Tiştek nemayî me nekirî. Me pûşanî, me qirşanînî, me pembo çêkirî, me bacan çêkirinî, em em pez didoşin, em rûn çêdikin. Wele karê me ev karê pîreka ev e. Ma em ê çi karî bikin? Ya tê ji xwe çilo min silav da dayika xwe. Dayika min ji navê xwe got û belişî kar. Em hê bêhtir yanî dixwazin ya dê nas kin. Ya dê ji kîja eşîrê ye, ya dê ji kengî vel vî gundî ye. Xwedê Ya dê çend zarokê xwe anîne dinyayê. Elhamdulillah ji Xwedê Ji zarokê xwe çi kar kiriye kerem ke. Elhamdulillah zarokê me malê Xwedê zarokê me elhamdulillah hene Xwedê me xwedî kirin. Me giş bi şîrê xwedî kirin firincî û mirincî tişt miştê wa Xwedê ne tune bû me giş me giş şîrê xwedî kirin. Xwedî elhamdulillah ji Xwedê zarokê. Yanî ew şîr Nê firincî bû. Na, na. Şîrê wê xwezayî. Şîrê me bû. Zarokên Yani menfîeta wî şîrî çiqas e ya dê li zarokê? Gelek li zaroka hebû ne şîrê firincî bû. Zaroka şîrê firincî her ne sax her ne pixî ê me şîrê xwe me didaye. Elhamdulillah. Te çend zarok anî ya dê? Elhamdulillah malê Xwedê wele şeş heft lawik û şeş keçik in. Xwedê emrê ya dirêj kê. Xwedê te ser serê ya xwe nekê Rabbî. Xwedê keçik Yek yek li cem e, di dil vir mane, yek li gund in mara cem mara xalê xwe û cem mara apê xwe û çar heb jî li welatê dûr in, li Almanya in, sê heb li Almanya in. Law law jî di dil cem manê diçûn in. Xwedê ez û kalo û lawekî me li cem me yî. Belê ji xwe te behsa îşê karê çolê jî kir. Karê çolê wela karê çolê me kirî heya çavê me jî. Em koma kuflet bû. Ez te aciz jî nakim wilo maykeş jî ser destê te ye ji bo min ne baş e. Em koma. Hewê jî bigire berê jî bide xwe ya dê. Em koma kuflet bûm xwedê belkî em çar bûn di hundirekî de bûn. Erê. Rojê me sê çar tenûrnan lê dixistin. Ê gormê min şeş heftek bûn. Û xwestiya me xwe bû. Xwedê me nan lê dixist çar pênc tenûrnan me lê dixistin. Me wiha vîra giş dikir. Ji hîn me hîn destê xwe nesûst pez dihat em direviyan bêriyê. Û zarok hûrik bûn. Xwedê me kar kir heya tu lê te bixwazim me kar kir. Werê wer. Yanî gundê dijê hatî ku der bûye? Gundê me Berzan. Berzan. Ev niha tu qala gundê Berzan dikî ne? Berzan bû. Ev kar te di wir de kiriye? Na kar min li vir kir. Tu hatî vir. Li wê derê karê te çi bû ya de? Li wir karê me baxçe bû, pembo bû, pez bû, bêrî bû, karê me li wir wiha bû. Li wir baxçe hebû. Baxçan çêdikirin, pembo çêdikirin. Bes vê derê li cem me pez bû, berrî bû, koçerî bû. Ev bû karê me ev bû. Yanî çiqat hatî vir jî karê te meztir ji berê bû. Karê min erê Karê te jî giran karê min li vir giran bû. Giran bû. Mal kuflet pir bû. Elhamdulillah şeş heft zilam bû, şeş heft pîrek bûn. Çar pênc bûn ku hundirê me xaniyê me yê malê tije bû giş kufletê me bû. Îca me kar dikir gelek kar dikir. Ez a mez Em me gelek kar dikir. A mezin ez bû min gelek kar dikir. Pez û bêrî û nan û hevîr min dikir. Yanî karê dew keyandin we meşk jî. Erê me meşk çawa? Çend sala me meşk çê dikir. Beriyê me meşk çê dikir. Îca van sala derket bû mekîne û bû xesale. Baş bû xêra Xwedê ne wek berê. Yanî niha hûn jî rehet bûne hûn jî makîneyê bi kar tînin. Erê em makîneyê çêdikin. Berê em diçûn bi riyê heya me nan lê dixist bi qirşika çavê me dilop dikir. Em dibeecîn. Îca ana sêlê xazên û nan û me bi xwe dibirin beriyê. Sêlê xazê me bi xwe dibirin beriyê me nan pê lê dixist xweş bû ne wek berê bû. Îca ana dinya xweş bûye ça dinya çiqasî xweş bûye wer ne xweş jî bûye. Dinya ne ne mirtah e dinya. Yadê ji xwe ev qa kar dayikê me yanî bi rastî ji wextê min bê dayik yanî hingî dayikê kar kiriye, hingî dayikê êş kişandiye, hingî dayikê tab û rezîlî dîtiye. Bi rastî jî em disekin wexta min bê dayik. Heya em heya Xwedê tu bixwaz me kirî kar kirî. Vêce zarok çawa yanî niha ne bera te û zarokê te ji xwe dayik in dibêjin Zarokê me bi me re ew kar dikirin, ê ku li me gihan û mezin bûn. Keçikê me mir dikirin. Du sê keçikê me bûbûn qîz bi mer dikirin. Bi sê dinê zarok bûn. Ma kar mer nedikirin. Yanî qîza mezin jî eynî hevala dê ya, ew barê giran jî ser pişta wê ye. Keçika mezin jî hev behs bîn. Qey em 20 sala jê mestir bûn, ew jî mer re bû. Ji xwe civatê wa. Civatê me, welo civatê me hemdela xweş in. Kes kî xerîb name tune yî. Em tu xwe bi xwe xal û xwar zênî giş. Ji xwe eşîrê gund jî. Giş giş giş. Yanî çend eşîr di vî gundî de ne ya dê. Eşîrek tev de ya. Tev de eşîrek. Tev de eşîrek. Û jev jî zewicî ne. Û jev zewicî ne. Ya dê wexta çanda we de weke dayikê me yî Êzîdxanê. Di çanda we de em pirs kin. Niha di çanda misilmana de. Em diçin cem dayikê xwe yê Kurda ûn jî dizanin yanî. Yanî dibêjin şîr te behsa şîr kir. Yanî we şîrê xwe da zarokê xwe û şîrê firincî bi kar neanî. Na. Erê. Vêce dibêjin bê xort û keç. Yanî ê ji eşîrê jî bê, jintiyê hevdu jî bin. Dibêje ê go şîrê hevdu bixwin. Na. Nabê. Na. Erê. Û ê go bêyî bavê zarokê xwe jî şîr bidê zaroka dî jî divê iznê bixwazê. Wela me dayî zarokê. Ev çanda we yî dayikê me yî êzî te. Zarokê tiyê min. Çawa ye dê? Zarokê me yî tiyê min ana me dayê min dayî sê çar heba şîrê xwe. Erê dibêjin divê divê iznê ji zilamê xwe bixwazê nû bidê. Wela min iznê ji zilêm naxwazê. We jê nexwestiye. Şîr na şîr me da zaroka. Uca te dî ji hev re nabin. Ê şîrê hev bo şîr. Keçik şîrê lê û bixwe ji hev re nabin. Erê niha vê ca ew dayikê me te dî wextê emir dirêj bê îşallah. Yanî wexta emrê Xwedê dikin diçin ser dilovaniya xwe, dilovaniya Xwedê yanî ji nifşê pey xwe re. Çawa wê zanibin yanî wa şîrê hev xwariye. Belkî ew keç û ew xort çûbûne cihekî dîtirê. Belkî Xwedê qismet bike. Belkî dayikê wa emrê Xwedê kiribe. Nabe dibê zarok çê nabin. Ê şîrê hev xwaribin. Çê nabin. Çê nabin dibê zarok ji wan re çê nabin. Nabin. Yadê ji xwe wexta we zarok danî. Ew digotin dayikê me yanî hineka jê zarokê xwe deynane ser seradê. Serad we bi kar tanî. Her hinekî ji me re behs ke. Wexta we zarok danî. Ji xwe textor jî hûn neçûn cem textora. Na elhamdulillah me textor nedîtin. Wextê me zarokê xwe danîn heft roja me da me da tenişta xwe ser bêjing bû serad bû me dida ser. Heya heft roja li ser erdê me dadanî li erdê me dixistin hêlana de. Heft roja cem me re nav ciya de bû. Me dan ser bêjingî me şîrê xwe didayê. Ev zerêk û heftik hingî hebû ya dê cem? Dergûşa me heftekê lê xist. Dermanê wê nake li cem we çawa bû? Dermanê heftikê. Ê bi xwedê ke çîkê tê din heşê yî heşê ne. Ne heşê yî. Şê. Heş heş. Heş. Û çivîkê yî. Tê dida. Erê. Lawikekî me sêrokî bû da heftekê lê xist. Heftek heye. Ew vêca dibêjin heftik. Li cihna dibêjin ew zarokê bi heftikê çûyî ji xwe behra xwe dêne. Ê bi heftikê çûyî ew dayikê we nake ku dayikeke dîtirê zaroka bênê nikarê herê bi ser de ne. Li cem we jî ev tişt hene. Dibêjê şopa we nake divê hinekî xwe ji we vede. Erê. Erê. Dibêjê divê yek şopa xwe qut ke heta ew dayik li erdê ye. Heya ew dayik li erdê ye. Belê belê. Ji xwe ya dê bi rastî jî em kêfxweş in. Dayikê me girêdana te, cil û bergê te. Bi Xwedê girêdana me wa ye. Bi Xwedê ji xwe dayik bi cil û bergê xwe tê naskirin. Te behsa bêriyê kir, te behsa bana kir, te behsa vîqakarî kir. Ekî de we tevn û teşî jî we. O tevn û teşî. Ka nizan me çend merş û tejê kona çêdikirin bi şev. Ez û xwesiya xwe diçûn ser dilop ser me dihatin me teş çêdikirin, tejê kona çêdikirin. Pê diçûn beriyê de me dikir kon. Qe nizanim çend çend şeva min ser te ser tevna bû me tev çêdikirin. Me tev çêdikirin, me merş çêdikirin, me nivîn çêdikirin. Her carê me li hêfek derima ji me werê hela bê çî bû. Me heyat ji Xwedê bixwazin me kirî ev kar. Erê vê jî dayikê me li cihna jê digot wexta mekîne nebûn. Digot heta cilê xwe jî me bi desta dirût. Desta dirût. We jî yê xwe bi desta dirût. Me jî bi desta dirûtine. Me jî çekê xwe desta dirûtine. Ji xwe digot êvara eydê jî me yê zarokê xwe jî bi desta dirût. Carga îca mekîne derketî xêra Xwedê pir bûyî xelk ji xwe dibe ser mekîneya ditirû. Ji xwe di eydê de jî eydê we jî di salê de eydê we jî hene. Yanî cilê zarokê we jî. We di wê demê de bi desta ê wa jî didirûtin ya dê. Erê wel na wele fîçeyê zarokê çûçik me bi desta dirût mesê mezin bûbûn. Got mezin bûn hew qîma xwe bi desta têne. Û niha jî dibêjin derziya dest bêhtir xweşik e jî. Yanî eynî di mekînê de. Derzî xweş me bi mekînê me bi desta dirût. Erê niha xeyat jî niha çi dikin ya dê ew derza dest destê dayika wan nake car duyê eynî weke dirûtina dest. Dibêjin modêl e vê car. Modêl e. Erê ne yanî keda dayikê ye ew jî. Keda dayikê. Ew jî îbdaa li cem dayikê me. Dibêjin ne xweşik e yanî dikine terzandin jî erê. Ha destê te sax be ya dê. Ê te jî sax be. Ê tu bixwazî ji xwe di dawiyê de ji bo dayika çi dibêje ya dê. Tu silavê xwe ji kîr dişînî kerem. Xwedê em silavê xwe zarokê xwe dişînin, keçikê xwe re, ji lawikê xwe re, ji xwediyê xwe re. Em silavê xwe ji wan dişînin û tên çavê wan û saxiya wan dixwazin. Ser sera ser çava. Silavê me jî ji wan hene. Û silavê temaşevana re jî. Hemî temaşevanê gol me jî guhdar dikin, temaşe dikin. Silavê me jî ji war jî hene û ji xwediyê te û kes û Saeta te xweş. Xwediyê te yê gol derve jî li me temaşe dikin. Xwediyê min giş dervan kes li vir tune ye. Yanî tu tena xwe li vir ya Ez tenê ez û du qîzê birê min li vê derê ne. Xweyê min û birê Tu tenê di gund de bê bes e. Hewa go ez tenê. Tamam yadê gelek spas. Giş çûn ser çava hatin. Ser sera ser çava malî ya. Merheba. Serçava. Çaway. Baş sağ Xwedê û strî. Savê. Savê gelek spas. Em ê navê xwe ji te meşevana re bidena nasî. Navê te bixêr? Navê min Emîra ye. Ji min re dên Emo Emoy. Emîra, ser serê min, ser çavê min gelekî bi xêr ehle û sehle. Heta got Emîra ji min re dibêjin Emo. Ah Emo hê navê me Emo. Emo hê şêrîntir e. Yê wele nizanim. Mane tu ji te hez dikim. Emo yanî te dikine ya xwe. Erê. Gelek spas ji bo vî navê xweş. Kerem ka maykê jî bigire. Tu nikaribî ez ê alîkar min te re. Tu karibî jî bila li cem te. Ez zanibim ne nikaribim. Ê ka bidim. Em karin hê jî yanî ya dê Emîra. Emîra ji ku derê ye? Emîra ji vî gundî ye, ji gundekî dî ye. Ez ji wî gundî me. Ê dike hinekî em bêhtir ser jiyana te em zanibin, tu jî ji temaşevana re bêjî. Ez ê çi bêjim? Wala ez vî gundî bûm, ez vî gundî mezin bûm û ez vî gundî çêbûm û ana vî gundî min tişte nedîtî. Min tişte nedîtî. Yanî tiştê tê bîra te di vî gundî de? Tiştê bîra min wala me kar tê dikir û min gundê xwe bûm em derneketine em rokê jî neçûn derekê jî. Wextê berê bû berê bû hîn mara bavê min ew bûn diçûn koçeriya van sala xelkê koçerî ji terikandine ew jî nemayî. Jê pê ve li gundê xwe ne û hemdullah em karê gundê xwe dikin wele jê pê ve herkê karê xwe dikin û xelas. Bi dayika xwe re çi tê bîra te karê bi dayikê re? Erê wele bi dayika xwe re me me ji dayika xwe re kar dikir me pêşkênkê wê bûn ber destê wê bû me kar ca xwe dikir. Me ca me tiştên me bixwesta me destê ca xwe dikar dikir jê pê ve me çi dikir. Ew karê berê û karê roja me ya îro çi ferq ketiye navberê de? Ferqa wê bûye çi? Wele ferqa wê Yanî girantir bûye, mestir bûye, Wele zehmettir karê bûye? ana karê wê çax mestir bû û ji ênha çêtir bû. Ê ana siviktir û tiştî û ku ê berê xweş tune yî. Ê berê xweş bû. Erê wele. Yanî berê tu te ji lîstika hez dikê. Xwe lîstik xweş bû. Lîstika em zarok bûn. Tu kar Wextê em zarok bûn lîstikê hema hez dikim di lîst me ji xwe dilîst me zaroktî û zarok. Lîstikê we çi bûn wê demê? Her lîstik hebûn zaroka giştî dilîstin ma lîstik çi bûn. Tenê di derve jî lîstikin hebûn di xaniya de jî hebûn. Wele xaniya Ev bûk bûn û ev tiştê bûn. Ev bûk bûn tiştê bûn tiştê wekê zaroka ana bûn çav destê xwe ji xwe çê dikirin. Ê ana giştî ji xwe dikirin zarok. Yanî we çê dikirin her ji tê Me çê dikirin na wele kirinê me nedikirin me çê dikirin ji xwe bû zarok ew pê dilîstin ew lîstika zaroka ew bû me jê pê çi bû. Heyn her di nerînê te de ew bûkê paçikî ew ê ku ser desta çêdikirin. Yan jî ser darika çêdikirin ne? Ew û ê kiryariyê dibin ew ke hevdu yanî Nabin. Wê tune bûn. Wê çand nebûn hev tune bûn. Yanê kirinê wan wek niha tune bûn. Ma hebûn. Niha hûn zarokê xwe re nema çêdikin. Û çê jî kirin nema pê dilîzin. Na wele nema çêdikin û ne pê dilîzin. Pê nalîzin. Ji xwe hadir tîn. Erê wele. Ez ji xwe te behsa ku yanî koçeriyê jî kir. Ez dibêjim wextê hûn çûne ser bana tu bi dayika xwe re diçûyî yan jî tu neçûye ji binî? Na na em bi dayika xwe carna diçûn. Em ca na na em bi ca xwe diçûn jî û em bi talî em nediçûn jî. Carna em nediçûn jî em diçûn gihan ca xwe. Ciya me koçer bû em bi ciya xwe re bûn. Ew keda dayikê çi tê bîra te ji wê kedê? Xwedî gitê. Keda dayika te yanî. Keda dayika min gitê bîra me çi nayê. Ka ji me re hinekî behs ke. Em tecrûbeyê xwe jî jê bigirê. Çi dikir? Pez didot, dew dikila, nan lê dixist, ê şîr germ dikir. Ew karê wê çaxê wer re bû, karê pir bû wer re bû. Teheder ser wan bû. Erê wele. Yanî çend salî bûyî tu hatî cem bavê zarokê xwe wexta dikir yanî dibêjin dibê wextê ez hatime xwestin û heta çiqasî bûme bûk jî. A hinekî ji me re behs ke yanî wextê tu ya dê jê Emrê emrê min dor 17 18 sala bû axirê min. Erê. Yanî xwestina te çawa bû? Ka hinekî behsa xwestina xwe bike. Xwestinê nizanim. Xwestin ma xwestin. Bûkaniya xwe bike. Bûkaniya xwe bûkê berê ne wekê niha ma wekê niha bûn were. Ka hinekî ji me re. Ê bi zendî qala çi Ji bo min bêjin ê niha jî weke we bikin. Yanî. Na wek me nakin û çû wana çûn. Ya we çawa bû? Çend roja li derfê didan? Çend roja? Êvar du roja derfê dixistin û dawet çê dikirin û wer. Yanî tu li xwestin û tu anê. Ha. Rihelata. Hin dibêjin em pêguhertî bûn. Em pêguherê ez berdêlî bûm e. Tu jî pêguhertî bû. Ka hinekî ji me re behs ke. Xwedî min berdêlî ma qîza xalê min bû, mala xalê min bû di gund de bûn. Me berdêlî kir û daweta me her diya pev re bû def û. Ya we bi hevdû re bû yanî? Erê daweta di rokê çêkirin û giş giş ê hev bûn mala wê giş bi hevek bûn û û pev re çêkirin û hew. Ma ez ê çi ser bêjim. Yanî niha dema berê ji xwe digot dayikê me sebet bi kar ditanîn. Sebet. Ev sebetê cil dixistinê de. Yê we jî sebet bûn yan hûn gihane bîr we çawa bû? Çi? Ev rihela we yî ku dihate kirîn, tiştê ku we cilê xwe tê de bi cih dikirin. Sindoq. Ew dibêjin sebet, hin dibêjin sindoq. Em dibêjin sindoq. Ya we her tika yanî sebet bû. Sindoq. Sindoq bû. A. Wê çax sindoq. Yanî eyne û meyne nebûn. Na. Hebûn ê çû bûn neyê mezin. Wê ya mezin wê çaxê der xelkê nedikirî. Ew sindoqê dar mezin bûn bes te eyne û nedikirî. Hûn bi hevdû re jî bûne bûk. Û xeyd jî îşela çê nebûbû û çê jî nabê. Yanî dilê yekê dima ya dîtirê. Na çî herkê mala xwe bû. Ev jî çê nebû. Na. We zarokê xwe dane hevdû yan jî we got em berdêliyê hev in bes e? Na na me zarokê xwe nedane hevdû. Zarokê me çûn çola ketin giş. Giş çûn hewa dewleta derketin. Xwedê ya bistirê rebî. Ya dê ji xwe niha wexta em dibêjin li vî gundî yan jî gundekî kêleka me wexta munasebatin çêdibe, wexta dilmanî dayikek dilê wê dimîne yanî digotin qewmîta silhê yanî va her 13 14 sala qewmîta me silhê û berî hingî jî bi karê xwe dirabûn. Yanî ha cîraneke we meselen. Dilmanî kete navbera wê û bavê zarokê wê de yan dilmanî kete navbera wê û dayikeke di hêla wê de. Yanî hûn heta çiqasî bi wê dayikê re alîkarên, hûn bi vê dewreka yanî çawa hûn bi vê dewrê leyîstna yan jî di vî gundî de dibêjin wela kî pev çi êşê me ji wan nîne. Yanî heta çiqasî hûn bi wan re alîkar in. Na wela bi alîkar in, bi wan re heya li hev tînin. Belê. Yanî kêfxweşî çê dibe. Kêfxweşî çê dibe. Erê alîkariyê wan re dikin û li wan miqaten û li ber wan digerin û heya wan li hev tînin. Te dî dema berê digotin bavika silh dikirin nedişin dayik mudaxele bikin. Na na na. Yanî êwe û muşarekê dikin bi silhê re. Hûn cihê xwe di nav de digirin yanî. Nediştin. Li hev dianîn berê wan. Ji xwe dibêjin ku dayik dixeyidê ileh dayikek navbera wê û cîranayê xweş bike. Çêtir e ku bavikek herê bêhtir li bin guhê hevdu bixê. Yanî ew dibêje wele dayik in îşê min ez nikarim mudaxele bikim na. Yanî ez dibêjim dayik bêhtir karin vî îşî sererast bikin. Ji wan tê heta ji wan tê nahêlin xerab bibe. Ya dê ji xwe girêdana hevpiriya te jî bi rastî gelkî li te jî tê û li cih na jî em meyzên ew kofî li serî yanî ne weke lev ba nadin yan jî li pêşiya xwe têne pêşiya xwe jî girê didin. Yanî ev girêdana we bi rastî jî ji gundê dî jî ferq e yanî. Hepriya te û kofiya te. Yanî wexta tu biçûçik bûya dêra. Emrê te çiqas bû tu ev kofî da serê xwe yan jî piştî tu hatî cem ya Heya cem ciya xwe bû min serê xwe lê neda. Te girê neda? Na. Erê. Piştî tu hatim vir min serê xwe lê da. Wana jî ez girê nadim. Min herim derekê minasibî çê bibe, ew dê eza xêr çê tiştek çê bibe em digirê din û hew. Ê wala ez jî hatim rastî girêdanaya heşayî. Girêdanayê pir xweşike û naşibe ê girêdaneke dîtirê yanî. Min jî di vir de tiştin wilo yanî li gelek ciha ne eynî ev girêdane. Min ji ber wilo pirsa xwe jî kir. Erê hinek her hinek hewakî ji xwe girê dide. Belê belê. Edê pirsa min herî dawî. Tu îro ez çav te kir girêdana te jî bi rastî kêfa min jî yanî ji girêdana serê te re tê yanî bi rastî wextê dawetê we çêdibin. Dawet. Yanî li cihna jê dibêjin çê nabê qîz û xort destê hev de bireqsin hevdû nas nakin. Ev di çanda we yî weke dayikê me yî Êzîdxanê. Çanda we ji vî tiştî re heta çiqasî pêşwazî tê kirin ji vî tiştî re. Keçik û xort nenasin vê destê hev de govendê negirin. Ê we çawa ye dê dawetê we, şahiyê we. Yanî pirsgirêk cem we heye wilo di vir. Erê êne nas bin, nas nekin û şî nekin pevir nareqisn û nakevin destê. Yanî gundiyê hev jî bin. Na gundiyê hev belê gundiyê adî adî ye. Bes xelkê xerîb nas nekin keçik wan re nareqisin. Na. Û li di vir ne jî dibê govenda qîza başqe ye. Na xwedê Yanî cem we hemî tevlê. Cema ew tişt tune yî. Belê. Na. Giş pevra nû giş xweş bû xwe xwe bira. Ya dê sibha wey eydê çawa ya? Sibha wey eyda wey çarşemba sor ji xwe derbas bû. Eydê wey demsalê de wexta got tê. Sibha wey eydê hazirtiye we jê re çi? Siba eydê sibê ji xew radibin eyd zaro digerin, zilam digerin. Ratilî vê wextê xêr pir wê têxin ser tebeka di ber wan din. Herkê de bîha xwe sibê radibin şer jê dikin. Û der û dorê wan kirîbekî wan mihibekî wan ji hebe tê ser çava îd û werin ew dema we lewayê. Yanî ê we jî sê roj in? Ê me jî sê roj in. Sê roj. Erê wele. Yanî di eyda we yî mezin jî weqfa eydê berî wê nakê ew jî çawa hûn çi hazirtiyê jê dikin? Te dî cejna we yî mezin jî heye? Ê we çend eyd in di demsalê de? Sê ne, di do ne? Ma çarşemê çê dikin. Çarşemba sor e? Ha çarşemê çê dikin û em eyda xwe çê dikin, rojiyê xwe çê dikin, em eyda mezin jî çê dikin. Eyda mezin jî çê dikin. Erê. Ya herî li cem wan dibêjin dibê eyda herî mezin. Erê a mezin a xwe. Ya dawiyê ya di meha Nîsanê de ye. Ya çi kîjan e? Ew ya nizanim çima ye. Dara meha ew ya digerre a mezin bara a xelkê gişî ew ya digerre ez niza çima hêlê. Ez niza çima hêlê wan. Erê erê. Yanî te ji bîr kiriye tu çawa? Ez nizanim. Bi meha bela min ji xwe diveke. Ez bi meha nizanim. Ya çarşemba sor timî dikeve Nîsanê de. Ne? Çarşemba sor dikeve Nîsanê de. Yanî îdê we di salê de. Eyda gelê misilman ne. Dibêje di eydê we hene bes ne di eynî mehê de ne her sal. Yanî dih roja yanî dih roja digerê. Ya we timî sabit e. Amed tim doxta xwe de ye. Timî sabit e yanî. Erê. Destê te sax bê. Belkî me tu standî. Belkî me pirsê xwe jî tevlî hev kirin. Ji ber yadê jî ji kamerê hinekî şerm dikê û em jî kêfxweş bûn. Pirsê me jî heke tevlî hev bin. Em bi hêvîne di ber çav re bêne derbaskirin. Ji ber me jî me got ji bo ez û te nêzîkî hev bin. Gelek spas yadê. Bixwaze dawiyê de silavê xwe ji kî re dişiyêne kî re? Xwedê silavê min hima heçiyê bibîn silavê min li wan bin. Ser ser û zarokê me jî û dibê çû belkî zarokê me jî bîn tên çavê hima em tên çavê gişa û gule silavê me li gişa henî. Heçiyê me bibîn û baş in û rehet in û vera ew sax bin û Xwedê hêviya me Xwedê. Em jî te gelek gelek spas dikin û zarok jî wê te bînin. Erê rast e devê te nagihê çavê ya bes di dil de û di diyariyê de jî gihişte çavê ya. Em jî çavê ya diramîsin û em çavê te jî diramîsin em dibêjin malî ev. Gelek spas. Savê. Yadê merheba. Ehla û sehla. Çawa yî? Wele saxiya we û xêr û silametî. Xwedê ji te razî be yadê. İnşallah. Ehla û sehla xêr û silametî hûn hatin îcar jî me hûn dîtin. Mala Xwedê ava. Wey tu sax be yadê. Yadê navê te bi xêr? Navê min Nisrê. Wey ser çavê min ser serê min yadê. Xêr hatin. Xwedê xêrê bidê te. Xwedê lawo xwedê hişê min hebî ana min ê jor gal gal kira. Nayê biya min biyara kê de nayê. Mane hêm dest pê nekiriya. Hêm dest pê nekiriya. Ê wele hûn sax. Tenê min navê dayika xwe nas kir. Navê dayika Navê te min nas kir bes. Em ser navê xwe. Vêca em ên ha êne cem karê te te çi kar kiriye? Wele me karê Te ji kengî ve li vî gundî? De bêje. Me karê zehmet ji xwe min tişt karê zehmet ket hestiyê me wa bû wele. Erê xwedê wele karê zehmet me dît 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 heya bê bes bê taliyê xweş û îja nema vedigerî emr nema. Ya dê karê we hingî çi bû? We çi kar dikir? Me kar baya sibê heta êvarê ardû kij danî. Giş we dîtin sobê sergîna bû me ardû çolê danî me pûş danî zarok çûçik bû ne ê kar bû xwedê zarokê me hûrû bû. Xwedê me zehmeta berê pir dîta. Yanî heya tu bixwazi me zehmet dîta. Zehmeta berê her rû me negerandibê înşellah. Û elhamdulillah ji Xwedê tayiyê jî zarokê me sax bû elhamdulillah zarokê me li me gihaştin. Ola û hûn jî bi ser çavê min re hatine ahla we sahlan. Oxra we jî a xêrê bî înşellah her sal hûn bê. Ne ez her sal sax bim. Na na her sal tu sax Na na. War gelek. Xwedê emrekî dirêj bê te yadê. Yadê gelek ji xwe dayikê me bê em diçûne ser bana û me kulek dibirin. Eywa me Te jî ev kar Em kir. diçûn beriyê beriyê. Erê. Em diçûn koçeriyê Xwedê Xwedê em du ma sê ma diketin konekî di zehmet bû. Me çi halî de bû heya her sê meha diqeda bi zorekî. Erê wele wele me jî koçerî dît me jî zehmet dît. Heya tu bixwazî me zehmet dît. Û elhemdulillah ji Xwedê car di mala Xwedê ava, car di hesaba ji Xwedê hûn sax bê Xwedê bikin. Berê tiştê wa tune bû me nizanîbû hema me zor dida kar me digot hema em zû karê xwe berî hevala bikin, berî cîrana bikin, berî şirîka bikin. Û me aqilê niha biya me wek karê zehmet nedikir aqilê niha biya. Îja em çûn hew me nema vegerî saxiya we dibê bira ma hûn sax bin wele min dixwest ana çi giş bihata bîra min min giş wer bigota. Ê îja ne. Êva ez li vir im zê ne bîra te. Nayê bîra min bi Xwedê nayê. Ya dê êvara hevîrê xwe dikir we çawa sibeha hevîrê xwe înan dikir? Me hevîr me rojê du caran nan lê dixist. Erê. Ne carek nanê tenûrê û êvarî tune ye min li sêlê jî dixist wele bi tîrokê me bi sêlê jî dixist. Erê bi Xwedê. Wele berê karê berê ji ala hemdullah. We nanê sêlê jî çê dikir wê tenûrê jî. Eywa erdê yaş. We nanê şilikî jî çê nedikir? Na na na. Ew digot nanin hebû bi rûn çê dikirin we rûn tê dida. Wela kulîçe bû. Ê de keme bielmêne. Ew kulîçana. Dibê min ji bîr kiriye. Bela min ji xwe divekê. Ciya min rehmetiya ciya min. Rehma Xwedê lê bê. Lê dixist. Erê. Kelpîş hewa dadanî û bê mana kozîkê sergîna çê dikir û ji agirkê xwe wa dikir. Û kulîçe dikir û kulîçe û reş reş û kuncî pê wer dikir û disbar dîk kelpîçî sipar dîk û ji agirê sor dibû sor dibû ji te bû te bixwara. Ew tenûr bû wele kelpîç? Ne tenûr hundirê. Kelpîç. Li mitbexê li. Yanî bi xêrîk bû. Eywa. We jî ji wan Ew bi xêrîkana te dîtin. Bi xêrîka. Eywa. Min ê dayika wa dîtin. Xeb erê min jî êrê erê. Bes ji min nehat ji çêkim ez keslan bûm. Em zarok Min nizanîbû ji çêkim. Ana kî çi zan wana çêkim. Erê wey. Û ja wexta me de me li tenûrê dixista. Me li tenûrê dixistin wele xwe şekir mekir û zeyt tune bû nedikirinî li xwedê me li tenûrê jî dixistin û ja elhemdulillah ana bûne firne û kerebe. Ya dê te digot me tiştek nav neda û te got kulîçe. Kulîçe belê. Erê çi û çi we nav? Reş reş Û me digot cehceh niza hûn dibên çi? Cehceh û darçî me hûr dikir hûr dikir nav dixist. Û tawaş nav de nebû? Ew tawaş rûn hindika. Rûn hindika. Ha rûn. Hew rûn pê tune bû. Zeyt tune bû. Rûn bû. Xwedê me rûn got cihê kişî rûn dikir û ja me serî malê yek bela dikir. Ew ji bo çi we bela dikir yani? Bo îdê erfat bû. Erfatê tenê me lê dixist. Û ca cêlva kulîçê ana nav mala digera me serê malê ca min carê yek dikir destê min min dibir nav mala digera. Zarok. Xwedê qebûl kir. Erê wele Xwedê ji we Ya dê ji xwe vêce dima roja dî jî tiştek pê nedihat. Ê? Dima roja dî tiştek pê nedihat. Na sê riya jî bin ba didan ser hev û dikir. Wê çakîşik tune bû. Te çarik nedîtin. Min çarik. Min bihîstê bes min nedît. Me dikir na çarikê ciya min sibê em radibûn ne çayî bû ne tişt me dixwast me rê werê hela bê me re çi dixwin. Erê wele. Ya dê nîska serê sibê jî te çê kiriya? A. Ka me bielmêne. Erê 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 le erê wele. Nîska serê sibê jî te ser bi xêrîkê çê dikir? A a sibê jî ya me yê germ bikira bixwara ya wer xweş bû awa qalind bû û ji awa jî bû. Ana nanin firnê werenin. Cana lawkê min ji bo diranê min nikarim cana yekî tînî divê yek 12 hezara ye. Ê çi nanê di du sisê nika xwedî bixwe. Çi xweş e. Ez çêl nîskê dikim ha. Erê erê. Nîsk nîsk. Nîsk. Erê. Belê me nîsk jî me nîsk bi destê re dihêran ha. Erê. Te desta te nedîtibû ne? Belê min dîtiye. Belkî te sûretê wan dît. Min dîtiye bes ji min nayê ez bigerênim. Eywa. Gozra ji min ez ê şikênim. Ez nizanim. Erê wele me şorbe jî. Ka me bielmê ka. Erê wele. Serê sibê ca min ê rabîya em zarok bû wê kuçê hundir de yî. Erê erê. Rê malê de yî. Wê şorbe beroşek şorbe dikir û nan jî sêlê dixistin me dixwar weya. Berê wele ew şorbe jî. Yadê ew rûnê malê we dikirin? E rûnê me gir rûnê malê bû. Yanî şorbe bi rûnê malê bû, girar bû, ev kulîçe bû, gu bi xêra rûnê malê bû. Erê wele. Û şorba wê şîr we çawa çêdikir? A şîr? Şorbe şîrê. Şorbe şîr jî. Wê ji esir dê beroşa xwe ser kuşka da nîvê av bikira û ne birinc bû û du kulm dan. Tê da dikir heya dikeliya dikeliya û ji dûr taliyê tasek didi şîr. Nav digeran digeran ê qey wa xweş bû. Wê ça xweş bû me dixwar. Erê wele ew şorbe şîr jî min xwar. Belê. Ya di ji xwe me li cih ne pirs kir. Dayika min bi xwe şorbe şîrê ya savarê çêkir. Eywa. Û şîre jî di nav de. Ah şîre jî. Û me xwar jî xweş bû. We jî çêdikir? Belê wele va wa te jî dîtî ew şorbe şîr. Şorbe şîrê ser savarê ha. Eywa. Erê. Xebera. Erê bilxur. Wek ser wer dikir. Eywa. Birxul eyn wekî birincê. Eywa. Û şîre jî di nav de. Eywa. Û şîr bera serê de. Erê wele me Û xweş bû. Erê wele law wê çaxê xweş û me jî xwarina wê çaxê were bû law. Ma ji kur ara xwe tîkê masiya û somer û ferûcê mekînê ne wek niha bû ne wek niha bû. Erê wele hêkê ma mirîşkê malê bû xweş û Wele law xwarina berê jî xweş bû. Temir bû, dims bû, we dîtibû. Em dên xurme, temir temir. Wan berê xwarina berê wan re bû û ca taliyê jî hemdullah ji Xwedê bira hûn û zarokê me sax bin sax Xwedê bikin. Saxtir be yadê. Xwedê Xwedê de Yadê ji xwe rû rûnê malê we diberda hîs. Eyo gi hîs bû. Erê ka behsa hîs ji me re Xwedê berî çar pênc sala hîs cem min hebû. Careke hinkî wan wan geriya got ilim tu hîs raber min kir. Bir hêla malê min dayî ser. Got yadê ev eyarê pez im. Got erê wele lawa. Ka me bielmê çilo we hîs çê dikirin? Eywa. Min got eyarê pezê û em dikin pelûlê lê pelûla êribên me dikirê û ja waya me jê paqij dikir û ja dims. Dims du car sê cara sera pê me dims dikir û me rûnê xwe berdanî. Ji ê va qetîka xweştir bû. Ji ê qetirmîza xweştir bû. Rûnê peza. Yadê wexta we hîs çê dikir? Digotin dixistine gemarê de û eyarê bizinê bû. Eyarê pes ê miya bû. Yanî ille ê miya bû ê bizina bû? Ê miya çêtir bû ê bizina. Ê bizina Yanî hîzê xwe we ji eyarê miya çê dikir? Ê bizina îşk bû. Ê bizina îşk. Rûn direşan le ê miya çi xweş bû. Û meşk çawa we ji kîja eyarê çê? Meş jî. Ji ê bizina bû ji ê miha bû? Ew ji ê miya bû. Ê miya bû. Ê bizina digo rûn digirê. Me yê eyar banyana û me yê ew jî tê xistana pelûlê û me bafir dida ew mû ew tişt bi gûzana jê dixeritan. Te dot kirine gemarê de û we çi dikire nav de? Ew. Me çi dikir nav de me arva û xwî. Hinek ard bû. Ard ard dê arva û me ya difirkan ta ew eyar nerm dibû û ja bigiya sibe me yê Dims bikira wek şerbetê têkireyê û na wê dimsê de da bi her di hêla wa dikir û me jê digivaşt û wija me dûrê dimsa dikeland û me dixistê ê qe bo xwe. Û me jî me hinka reh danî bi kokê xirnûfê. Tu xirnûfê nas nakin. Hinka ew danî û hinka jî ceft danî ha. Ev cefta. Ceft û rehê xirnûfê? Eywa me eş dikir û me eş dikir danî ew diqeşartin ew kokê wan danî bi rojê eş dikir û ji kişî destêr dihêra û ji meşkê wan sor û kulîlkê bûn çi xweşik bûn. Û vana min jî min jî çêkir û ciya min jî çêkir vana. Destê we sawê dest dinê bê. Ya dê ji xwe digotin yanî ê got çû ber pez yanî serkêşî ji pez re dikir şivan bû yanî. Şivan. We çi ji wan digot şivan e yanî. Ê pir şivan bû. Wê hindika bûye zarokê wan li wer. Belê ya dê ji xwe digotin wexta çûne şivantiyê jî ketikê avê jî hebû. Eywa. Ew ketikê avê we çi çêdikirin ji wan re? Digot av tê de germ nedibû. Erê erê. Cemidî. Jê digot qalas, qalazê avê. Û ew çawa çêdikirin? Min jî dîtin şem'e bû ava wan tim got beradê bû, cemidî bû. Çengel pê ve bû wê bavê te heşa kurtanî kira û şivan. Ev jî we ji war çêdikirin. Eywa ev jî veya jî min dît. Û dayikê me got çûne paleyiyê jî Eh pa. cerdî bi xwe re dibirin av ne hewceyî bû zê bû. Erê na. Ev we ji ew kedik we ji eyarê bizina bû, ê kehrika bû, çi çê dikirin yadê? Ê çi? Ew kedik kedik ji eyer çê dikirin, digo av tê de dicemidî. Ew qalazana ji bele danî xwakê. Ji bele danî derê wan jî hebû, du derî bû, derê wan dar bû, textik bû dikirinê û ew qalazana tim direşan avan rast weka beradê. Yadê digo eyar bû, eyar bû. He? Ew jî digo eyar bû weke hîz û weke meşkê bû. Xebere. Û ev çê dikirin yanî? Û dewdank bû. Dewdanka ji mirinê. De ka me bielmê we çilo çê dikirin? Xebera te me ew eyarana yana. Yanî kunê avê kunê avê. Kunê avê jî. Me av dikir kuna ew ji eyarê bizina bû. Digo eyarê bizina qalind bî ji bo avê nereşînê. Vêce hineka digo kedik û hineka digo kun. Kun kun xeber. We digot kun. Eh û hûn vê den. Na ew den baş qe. Ew den piştî kedik û kun hat. Piştî wê nakê den hat na? Kun jî me dikir. Erê yanî den û cêr ev pişt re hatin. Kun hebûn heta kerebe hatin. Erê erê rast. Kun hebûn. Erê. Ji herga kerebe hat. Yanî ji çolê re kedik kun bû. Dibir be palê. Erê û den li malê bû û cêr. Xebera den li malê. Ew yanî pêşketîtir jê bû. Em dû ku xebera den. Ew kunana jî çê dikirin xaltê hinara. Xaltê hinara wê eyabanî. Qeşûf yanî. Ê hinara neyê xurnûkê. Ew Erê rê qeşûfa hinara. Qeşûfa î wa qeşûf qeşûf rehmet bavê te. Wa tu jî zan. Ew qeşûfa. Ez alî te dikim. Dikelandin ava wî dibû wek zerka hêkê. Dikelandin dikelandin û ji ew ava ew eyar dikirinê hundirê wî tije dikirin pê didan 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 heta tama eyara jê biçiya. Û îcarê hene qeşûf destêr dihêra. Û wê îcarê lê kirana û pê bireşanda û bifirkanda bifirkanda diedilandin dibû kun. Îcar dibûn kun av dixistinê û li ber siyê me digot kundîn. Kundîn hebûn dar didan ser û bi şev didan ser. Xwedê bi şev bi şev te vexwara wek ava beradê niha. Erê digot avayî gelkî cem. Pê sibê dew dikiyan, pê dew tevî dew dikiyan. Wile tiştê me dîtin law me vana dîtin. Le bi Xwedê taliyê jî elhamdulillah. Yadê ji xwe çarox. Çarox jî ê got çûne ber pes. Çarox dikirine nigê xwe de. Yan jî li xwe dikirin, êlek li xwe dikirin ew jî ji eyarê pes bû. Û ev jî çêkirin ji wa re. Te dî zarokê we bûn ê li ber pes bûn, kê bûn? Çarox dikirine nigê xwe, dikirine piyê xwe de. Û çarox. Erê. Çarox min nedîtin. We çarox nedîtin? Çarox min nedîtin. De wexta ciya min û pîrkiya min wan de. Erê. Na welleh. Û êlek jî li xwe dikirin ji bo yî sermayê, ji bo yî germê jî. Ha ha digo digo. Pîka min cam tim digo kum ê kula kum kulavî kulav dikirin kum go dikirin serê xwe de go çarox eyarê heşa eyarê çêleka ê ga wan bû go dikirin çarox wana neyê. Ew jî digo hemû dayîkê ji bo wî wa biparêzin ji war çê dikirin. Yanî behra we jî tê de hebû. Ne tenê dibêjin şivan û çû ber pas. Dibêjin dayîk jî ji bo wî parastina we ew ji wa re çê dikirin. Belê bi Xwedê xebera te wî na wele me çarox nedîtinê. Û me ew kumê kulavî û evê ê berê min wana nedîtin, hew vana dîtin û xwedê. Li cihna çê kiribûn û li xwe jî kirin. Eywa. Bes belkî cem û ev tişt nebûn yani. Be xebera te wa dayika te jî tê bîrê gotî. Sax îşela gel. Wa tu dayika min î. Te hin ji min re got û min jî hin alî te kir. Erê te jî Me hevdu temam kir. Aferim aferim. Sax be yadê. Yadê ji xwe deqin jî ser wecihê te hene. Deq Mare deq aqilê niha serê me re de em li koçeriyê bûn ez zarok bûm wek van keçikê tê cem te û heşa deqçî nav mala geriyan ereb bû ji xwe re digeriyan bû feal vedikirin deq çêdikirin û rabû zarokê hevalê min geleka çêkir kanî gal destê min destê te jî hem em ê wa jî bînin gal nege min û ez jî giriyam got giriyam got Yanî tu girî te gul min kir. Erê ez digiriyam zarok. Got qey tê bê min girî û min got li min neke. Û îja dihat bi derçiya şîrê pîreka dikirin keçî pîreka derçiya û arî ariya çirê dikirin nav dil hev dixist û derzî û bi derziya derziya. Ê heqa lê dikir hingî kêfa min jê ne min digot avî jî. Min digot dêşî jî. Rast veya deqşiya lê kirî ne yanî ne me lê kirî. Yanî tu girî te got le hûn ê min deqênin? Ay. Erê min got qey tê bê min ez girî min got çima li min kirin? Na zarok bûm wan. Erê erê. Em zarok bûm gelek hevalê min lê dikir min got yadê ilim ez jî yek ya heqa hirî bidanayê ya wê gûzek hene rûnê nîvîş bidanayê. Belê. Ah pê din erê. Belê yadê çiqa bi rastî jî gotinê te gelkî xweş e. Xwedê Û îstîfadeye ji bo min jî ji bo hemî dayika jî. Vana dîtinê jê pê welleh min dîtinê de bi Xwedê hew. Divê ceyadê bîna min tu ji bo dayika. Erê erê. Dayikê me yî Êzîdxanê li her cihî ne. Aferin. Û bêhtirî xwe jî li Şingala rengîn in. Tu silavê xwe ji kîja dayika dişiyênê? Dayikê Êzîdxanê û ê ne Êzîdxanê jî. Tu ji hemî dayika re tu silavê xwe ji kî re dişiyênê? Ji bo hemî jinê cîhanê li mû te temaşe dikin. Ka silavê xwe jî diyarî bike? Silavê xwe ji kî re bişiyênê? Ê temam yanî. Ti carî nikarim hewasî Ana bîniya min nika biştexilim welleh çavê min Yani dayik dayik tu ji bo dayika çi dixwazî? Tu dixwazî dayik çawa bin? Dayikê dayikê got mû te behs kirî me behsa meşkê û hîz û Gurrê nedikir mere dixist. Digot çi tu gurra min seba kar ha. Ji bo kar. Ya her dem berxa ya her dem pez. Ya wer rahê li zarokê li pişta xwe ku zaroka me hilgirî digot çerem. Îja ana bê gune ne bira bi kêfa xwe dê. Kesek dema zaroka dixe di vê guneyî. Ey tamam. Tamam ji xwe yadê jî helwesta xwe yî herî dawî ji bo yî hemî dayika dibêjê dema berê dayika gelekî jî li zarokê xwe didan ji bo yî ji riya dê û bavê xwe dernekevin ji bo yî pez nekevina piyê pez de ema yadê jî dibêjê bila niha kes dayik jî li zarokê xwe nexê zarok jî guneh e û em jî ji bo yî nerîne yadê gelek gelek Yadê spas dikin û dibêjin malî ava û Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te yadê gelek spas. Zarokê we û birê we re bû jî hûn ser çavar hatinê. Gelek spas. Xwedê par vî çaxî hatin kir û nekir min got nikarim. Ne hûn ser çavê min hatinê hûn xêr û silametî herin bên bes ez nikarim. Îca hingî tu delalî bû. Wey savê. Çavê min î û Ez jî bejna xwe li ber te ditewênim. Te jî ez nexecilandim. Te hemû tiştê xwe jî ez fêr kirim. Ez jî spasiya te dikim. Tiştî xet aqilê min e. Na di ser serê min. Gotinê te hemî hingiv bûn şekir bûn. Berê hatin bîra min ev bû. Xwedê nehatin bîra min xelas. Saet xweş malî ava. Belê tema şevane hêja û delal bi rastî jî em îro mêvanê Gundê Xirbe Xezal bûn. Xirbe Xezal jî ji xwe girêdayî navçeya Derbêsiyê ye. Em hatin cem dayikê xwe, me dayikê xwe dîtin, me pirsa vî gundî kir, me pirsa dîroka dayikê xwe yê ku bi vî gundî re têkiliyê de bûn heta roja me ya îro jî. Dayikê me jî gelek tişt anîne ser ziman. Dîroka vî gundî berê gund tiştek di gund de nebû, ne xanî, ne însan. Ev tenê xizal di vê derê de peyde dibûn. Ji ber wê yekê jî piştî gund ava bû, mal çêbûn, navê vî gundî jî bi navê Xirbe Xizal hate binavkirin. Ji xwe dayikê me behsa karê xwe kirin, êş û azarê got dayikê me jî bi zarokê xwe re, bi xwediyê xwe re, bi karê xwe yê çolê û malê re dayika hemî ayîne ser ziman. Em jî kêfxweş bûn ji bo beşdarbûna we. Em ên hal vê derê xatirê xwe ji we bixwazin. Heta heftiyeke dî li benda me bin. Niha jî bi xatirê we.